Kurd yê çawan bibe xwedan dewlet? Di demên derbasbûyî de NRT çend raportên şirovekarî li ser sedemên nebûna dewleta Kurdî belav kir. Piraniya sedeman bo çend xalan dizivire, ji wan nakokî û yeknegirtina navxweyî bi dirêjahiya dîrokê. Her wisa bê bernameyî û nebûna stratejiyek bihêz ji aliyê Kurdan ve. Berwajoya wê, cihûyan 50 sal beriya damezrandina dewleta Îsraîl, plana aborî, siyasî, medyayî ji bo serêxistin û çêkirina dewletê danabûn. Di raportekê de me behsa nebûna destpêşxerî û lêborîna serkirdeyên Kurd kir. Bi awayekê, George Washington, damezrênerê Amerîka, wek yekimserokê wî welatî nepejirand bo zêdetir ji du xulan di posta xwe de bimîne û ev jî li pey navê zeliqandina demokrasî û guhertina desthilatê de bû. Di wê raportê de NRT tîrêjê dixine ser rewşa Kurdan di niha de û egera çêbûna dewleta Kurdî û serbestiya Herêma Kurdistanê wek qonaxa yekim û her wisa xalên bihêz û lawaz yên Kurda di wê rewşê de. Xalên bihêz ew ne ne, Yekim, bo yekim care Kurd heyama 25 sal e hukmê xwe dike û bi avayekê xweseriya îdarî wergirtiye. Duhem, bo yekim care piraniya axa Kurdistanê di dest Kurdan de ye û heta piraniya navçeyên pirsgirêkdar jî rizgar kirine. Sêhem, ew e cara yekê ye ku Kurd û Pêşmerge ji bal welatên bihêz we heta wê radeyê hatiye naskirin û cîhan bi çavek mezin ji Kurd û xortbûna pêşmergeyan wek mînaka parêzvaniya azadiyê dinêre. Çarim, bo yekimcar e gelek welat bi taybetî welatên bihêz konsulxane û nûneratiyên xwe li Herêma Kurdistanê wekirine û hejmara wan nêzîkê 30 welat dibe. Pêncim, bo yekimcar e Kurdan kariye û şiyaye hindek ji kompanyayên mezinê dinyayê bîne axa Kurdistanê û berjewendiyê aborî bo wan çê bike û pê diçe ew kare bandorek baş li ser siyaseta welatê wan hebe. Şeşim, bo ewelcar e Kurd nefta xwe dişîne derve û xwedanê boriya veguhestinê ye û hêdî hêdî pêngav ji boy serxwebûna aborî davêje. Lê di niha de hindek astengî û xalên lawaz di ezmûna hukmraniya Kurda de heye ku zêdebarî xalên bihêz ku me behs kir bûne asteng li ber damezrandina dewleta xweser. Xuyaterînê wan xalên lawaz ew ne ne. Yekemîn, Kurd heta niha serokatiyeke siyasî a netewî wisa çi nebûye ku ciyê baweriya piraniya xelkê be û mînakek ji bo rûniştvanên navçe û xelkê Kurdistanê be. Duhemîn, Kurdan heta vê demê hizbeke nîştimanî a seranserî çi nînin, belku hizbên navçeyî hene, êdî bi dirûşm be yan bi desthilat be. Çi hizbeke Kurdî bandoreke nîştimaniya berfireh li hemû navçeyên Kurdistanê çi nîne. Sêhemîn, heta niha Herêma Kurdistan di dema 25 salên derbasbûyî de neşiyaye mînakek cuda li hukmraniyê pêşkêş bike, hem ji warê nehêlana gendelî û hem jî wek mînaka demokrasî û her wisa wekû pêşxistina aborî û geşekirina mirovahî. Berwajoya wê çend mînakên xirab wekû ji karketina parleman û mûşexurkirina civakê û her wisa gendeliyek berfireh nîşana civaka navdewletî daye. Çaremîn, heya niha serkirdeyên Kurd di pey navê man û dirêjedan bi siyaseta xwe zêdetir wek slogan behsa çêkirina dewletê dikin. Bê ew ê ku di kiryar de pêngavek ji boy damezrandina dewletê bavêjin. Bo mînak, berhevin li hember welatên cînar gelek serê xwe bitewînin lê berhev nînin di nav xwe de kêmtirîn lihevkirinê bikin û pêk ve pêngav ji boy bihêzkirina ezmûna hukmraniyê bavêjin. Pêncemîn, heta vê gavê Kurda xwedanê aboriyeke bihêz û xatircem nînin û çavkaniyên darayiyê wan di bin sîbera rehmeta wan welatan e ku axa Kurdistanê dagir kirine û ev jî li ber nakokiyên navxweyî û her wisa hevrêkiyên siyasî û kêberkê li ser destdanîna çavkaniyên darayiyê herêm ji bal hizban ve da ku wek kartek zixtê li dijî hevdû bi kar bînin. Bi wateyeke din bizav nehatiye dayîn ku aboriya Kurdistanê bo hemû Kurdan be û dûr be ji hevrêkiyên siyasî û bikaranîn li dijî hevdû. Şeşemîn, di niha de bo yekim car e Kurdan li her çar perçên welat bi vî awayî nakok û li dijî hevdû ne û bûne mertal ji bo welatên cînar da ku hevdû lavaz bikin. Bo mînak, Parta Demokrata Kurdistan, PKK, YPG û hindek ji hêzên Kurdî li Başûr, Bakur û Rojava nakok in û hevrêkiyê tund digel yekdu hene. Heftemîn, yekim car e Kurd di welatan de pare ji bo lobîkirina li dijî hevdû û naşîninkirinê xerc dikin, nek lobîkirin bo serêxistina pirsa netewî û berjewendiya Kurdan. Bi nêrîna çavdêran, madem Kurd û ezmûna hukmraniya Kurdan tijî ji xalên lawaz in, li ber hindê çi caran xalên bihêz hevara çêkirina dewleteke xaser nayên.